Bêj çiqas mertebeta zikrê Xwedê Teala heye li ser sedeqa jî. Belê. Got belê ya Resulullah wala got halo zikrê Xwedê Teala fedla wê hebe û xêra wê hebe ka bêje. Got pêxember got ev tiştî ev emelê got ez qal dikim ji van tişta bixêrtir got zikrê Xwedê Teala ya. Rabû Muazê kurê Cebel gotiye tiştekî ku mirov ji ezabê qebrê qurtar bike û weke zikrê Xwedê Teala tune ye. Divê zanibe. Ew na nehw însanê ku Xwedêkî di rojê de hezar selewatî nedî ma ew însan e. Wallah ew miriye ew însan e. Kefenê xwe li xwe kiriye ew miriye. Însanê ku rojê sê saeta ji wextê xwe didê telîfonê û heşt saeta didê îşê xwe ê dinyayê û hema 20 deqa tenê nadê Xwedê Teala ma Xwedêkî û însan e. Însanê sibê heta dirabê heta êvarê dirabê û zimanî nakeve nakeve hev de. Û dinya werê û mal werê û 20 deqa ji wextê xwe nedê Xwedê Teala. Di mihraba feqîriyê de û perîşaniyê de û xwe netewên ji Xwedê Teala û zikrê Xwedê Teala neke ma ew heyat e. İnsan miriye ev insan. Ev insan miriye. Hazreti Ebu Musa, Ebu Musa Eş'ari ku pêxember gotiye gotiye insanê ku zikrê Xwedê Teala bike ê zikrê Xwedê Teala neke niha me got. Wek insanê mirî û sax. Abdullahê kurê bû ser got mirov kî hata ji Resulê Xwedê re got aleyhi salatu weselam got ya Resulê Xwedê Teala got welat İslamê de emelê xêr û bereket bire. Deriyê hecê heye û deriyê umrê heye û deriyê rojiyê heye û deriyê teheccud heye û qiyamê leyl heye got ya Resulullah got hûn yekî yekî sivik bide min. Ê qey însanekî feqîr e jê nehne hecê bidê. Jê nayê bike ev însanê hanakê mêjê bi şev mêj bike. Mêjê fir dike. Firda xwe bi zorê dike. Ku me tiştekî dibêje min sivik bê lê xêrayî pir bê. Tim û dayim Pêxember aleyhi selat we selam wilo manewiyatê însana bilind kirin. Manewiyetê wan bilind kirin. Ne digot yan halo yan halo. Yani li gorî halê wan, gorî rewşa wan Pêxember Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem wilo îfada wan da, birsiva wan da. Û ya Resulullah tiştekî hema bêje min got rehet bê ser min ne giran bê ha. Û ez bikim xêrayî ji bir bê. Resulê Xwedê Teala gotî de got hem bila zimanê te şil bê zikrê Xwedê. Yani ara sira bêje elhamdulillah, bêje la ilahe illallah. Hema çi xate bîra te bêje. Got ma zimanê te ji zikrê Xwedê Teala şil bê. La yezalu lisanuka ratiban min zikrillah. Ebu Hureyra Hazreti Ebu Seîdê Xidrî got cem Pêxember aleyhi salatu vesselam rûniştî bûn û Pêxember got La yeq'udu qewmun yezkurun Allah çi cemaetek li cikî rûnê wilo qala rehma Xwedê kin û fedla Xwedê kin û axiretê kin ne mehna zikrê Xwedê Teala salawata bes bidê mehna zikrê Xwedê Teala pir e Quran jî zikr e Sohb mecalisê ilm mecalisê helal û heram zikr e mecalisê mirov fesaj ulema bikê zikr e Civatê ku mirov qala mirina xwe bike û qarac emrê çûyî bike zikrê Xwedê Teala ya. Û pêxember gotiye çê cemaetekê li cîkî rûnê zikrê Xwedê Teala bikin illa hefethum melaîke. Wî melaîket kom kom melaîket tên ser siwara ser wa baskê xwe divedûn disekin wî cihî. Û wexeşiyethum rahme û rehm û bereket jî wê saetê ser wan nazil dibe. Wa nezelet aleyhim sekîne xêr û xweşî û rehetî û bela ser wana kê defe dibê û xêr û xweşî nazil dibê. Zekerahumullahu fî men indeh. Bêje Xwedê Teala çi kesê ku li wê civatê kom bûyî weke vê saetê îro, saetê rojê berê cumûê, Xwedê Teala Ezze we Cel yek bi yek navê wan ji Xwedê Teala re dibêjin, Xwedê Teala dibêje milayketê min bêje filan jî biner eva zikrê min dikin. Li filan jî binerin navê wan dibêje. Tiştekî jê xweştir heye Xwedê Teala navê te bêje. Di nav kî de? Di nav milayketa de. Wellahî însan go qedrê rehma Xwedê Teala zanibê û qedrê kerema însan Xwedê Teala însana zanibê wê însan aleykum selam însan xwarinê vena xwe avê vena xwe hema zikrê Xwedê Teala bike ji kêfa ha ji kêfa zikrê Xwedê.